Rêveberiya Xweser daxuyaniyek li ser avakirina hikûmeta nû belav kir û got ku ew îtîrafê bi hikûmetê nake. Di daxuyaniya xwe de çi dibêje? Dibêje ew pabendî biryarên wê hikûmetê nabe. Yanî hikûmeta ku biryarê derxîne ew biryar ji aliyê Rêveberiya Xweser ve nayên qebûlkirin. Rêveberî dibêje hêviya xelkê Sûriyê ew bû ku hikûmeta nû nûnertiya hemû Sûriyan bike, lê hikûmeta ku hatiye avakirin heta radeyekê weke hikûmeta berê ye. Hikûmeteke yek alî bi nav kir, weke hikûmeteke yek alî bi nav kir. Hikûmeta ku pir rengiya Sûriyê li ber çavan negire dibêje, nikare bi awayekî durist û rast welêt birêve bibe û Sûriyê ji krîza ku tê de ye derxîne, wê krîzê hîn kûrtir dike dibêje. Rêveberiya Xweser got bi tu awahî ew pabendî biryarên hikûmeta nû ya Sûriyê nabin û her biryareke ku ji Şamê derkeve wan girê nade. Rêveberiyê ji Şamê xwest dest ji siyaseta paşguhxistinê berde û hemû gelê Sûriyê bi hemû pêkhate, ol û mezhebên xwe hembêz bike. Sema Bekdaş hevseroka pêwendiyên Partiya PYD'ê ye û endama şand û dan û standinê li gel Encûmena Kurdî ENKS'ê ye. Mîvana podcasta Çavê Sêyem bû ku Husên Omer pêşkêş dike. Bekdaş ji Rûdawê re got, Ew gotegotên di derbarê wergirtina hikûmeta Sûriyê ji zeviyên petrolê re li navçeyên Rêveberiya Xweser dibêje ne rast in. Yanî ne rast e. Wan negotiye ku ew ê wan zeviyên petrolê, bîrên petrolê radestî hikûmeta Sûriyê bikin. Dibê tiştekî wiha tune ye. Li ser pirsa dan û standinên di navbera HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûriyê de ji bo agirbestekê, berpirsa PYD'ê ji Rûdawê re eşkere kir ku hewlên cidî bi navbênkariya navdewletî hene ji bo ku agirbestek navbera HSD û Tirkiyê de çêbibe. Dibêje dema ku agirbest çêbû gihiştine encamekê wê were eşkerekirin. Di derbarê hikûmeta demkî ya Sûriyê de Bekdaş dibêje hikûmet li gora prensîbên demokrasiyê pêk nehatiye û nûnertiya hemû aliyên Sûriyê nake. Hîn me got nîqaş tê kirin. Yanî ino wan ha şandê kurdî çê bibin, ê rêveberiya xweser çê bibin, ê meselê perwerdê çê bibin, ê neftê çê bibin. Yanî ew kar û xebat li ser amadekirina qomîta gerek. Yanî destpêkê de em dest bi şandeya xwe bikin em bêjin em kurd niha destpêkê em gerek a xwe diyar kin qomîteya xwe a diyalogê û êdî jî hewldan hene ku ev komîte di zûtirîn dem de rastî bên çêkirin û dest bi kar û xebatên xwe bikin. Gelek gotin tên gotin, her yekê belkî roja îtîfaq xwe jî hat ragihandin, heta dîmen derxistin nûvayê teslîm û îstîlam bê çêkirin. Yanî gelek tiştên wilo tên gotin lê di rastiya xwe de ne wilo yê, wê di riya komîteyên yê ku nîqaş bikin, guftûgo bikin û îtîfaq bikin bi hev re. Rastî hewldan gelek hene, belkî ji dema rûxandina rejîmê de heta niha etrafên yê em bêjin ê li vir hêzên navdewletî hewl didin, yanî hinek lihevkirinê, agirbestkê, belkî me dît berî çend meha jî hewl dan yanî li Kobanê dest pê bikin lê rastî heta kengî jî şer dewam bû, heta do pêr jî dewam bûn. Ez bêjim lê ev hewldan hene. Em bi hêvî ne yanî ku rêkeftinek çêbibe bes yanî ev mesele bêtirî xwe girêdayî beşên me nî leşkerî ne, qesedê ne, etrafên ê ez bêjim navdewletî yê ku dixwazin rolkê bilîzînin. Hege giha asta rêkeftinkê ku bê elankirin bêguman etrafên ê ez qesedê ê eskerî ew ê bi şeklê yê ku ew diyalogê dikin îtîfaq çêbûyî ew ê ragihînin. Lê hinek hewldan di vî milî de hene û em bi hêvî ne Erênî bin û di zûtirîn dem de jî ew jî îtîfaqek agirbestê rastî li ser vê xapê li vê xakê bê sekinandin. Îro hinek xalên sereke hene ku gerek rastî ji teşkîla hikûmetê, ji danîna destûrê, ji mu'temerê yî ku çêbû, ji dihorakandina hikûmetê ev heme rastî yanî ne li gor pîvanên yî ku gerek pêşerojek demokratîk ji bo giştî gelê Sûrî bê kirin. Yanî ji ber vê ji xala yekemîn de em bêjin Ne li gor tê xwestin dest pê kir û wilo jî dewam kir. Yanî hikûmeta ya ku tê kirin gavên tên avêtin rastî yek alî ye. Meselen do hikûmet hat elankirin ji nav 22 kesa jinik tenê heye. Yanî ev em çi karin bêjin? Ya em bêjin temsîla heme kesên yê li gor xwe anîne. Yanî nikarîbûn temsîlek rast rast rastî di gavên serekeyî heta niha jî bên avêtin li gor tiştê tên xwestin gerek bên kirin. Yanî em gerek îro giştî Sûrî werin cem hev nîqaş bikin, em Sûriyek çawa dixwazin, em ê çawa hikûmetê çêkin, em ê çawa destûrik nû çêkin. Taybet herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ku sal in dirêj ezmûnek wanî demokratiyetê heyî tevî hemû kêm û kurtasiya lê yanî sal in dirêj me dikarîbû di vî milî de gelek gava bavêjin yanî ji ber vê rastî yanî nerîn zelal in yanî bi vî rengî hege bê dewamkirin bêguman belkî pêşiya gelek tiştê dî jî veke yanî.